Di 24 Adara 2017 de xebatkarê Kurd Fuad İbrahim di navbera her du gundên Mamşûr û Şekirxaçê li gundewarê bajarê Dêrikê ji aliyê çekdarên PYD ve hat revandin û tenha ne girtîgeha wî ne jî çarenivîsa wî nediyar e ku tenê otomobîla wî ya taybet jî li şûna wî bicihma bû. Ew ne cara yekê bû ku İbrahim tê girtin ku di duê heyvadehan di sala 2016 de Fuad İbrahim ji aliyê çekdarên PYD ve hat revandin û di heştê heman heyvê de hat serbest berdan. Xebatkarê Kurd Fuad İbrahim ku yek ji endamên serbixwe di Encûmena Neştîmaniya Kurd li Sûriyê de ye di zindanên PYD de rasterî îşkenceyeke tund hat û ji ber wê yekê 5 caran hat rakirin ji bo nexweşxaneyê û rewşawiya tenduristî bi yekcarî têkçû bû û tevî wê yekê jî hîn bêguneh di nav çardîwarên PYD de ye. Fuad İbrahim xêzandar e ku bêhtir ji 10 kesan ku 8 zarok û dayîka wan serbarî dayîka wî jê tên xwestin. Lê tevî wê yekê PYD bi çavê mirovatiyê li wê malbata xemgîn nanere. Bi çavên westiyayê ji rijandina rondikên germ, hevjîna Fuad İbrahim yê ku ji bêhtiriya salekê ji aliyê çekdarên PYD ve hatiye revandin bê çarenivîseke diyar, wêneyan diguhere tenê wêneyên hevjînê wê û girteyên wî yên vîdeo, aramî û hêviyê didin wê jina bêdesthilat ya ku ev e dema bêhtir ji salekê ye tun û çe derbarî hevjînê wê nehatiye bidestxistin. Roja 24 heyva siya 2017 Fuad çûbû ezakî wê vegerha ban malê nehat malê. Axirî bû teqrîbê êvar rabû ez hevalî re ku hevaliyê pê re çûn ezayê gundî û ehlê me bûn. Ez wara ştagilîm got wela ala esas saet 4 em wî jev qutbûne. Lê ew bûn got ji hinekî ji gund ji Dêrikê dihatin got wela tirimbêlayê wa ser devê Cehdiya. Ser devê rêya zarok çûn kurê min zarok me gundiyê me ew çûn pê ve ew nelwîrbû tirimbêlayê lwîrbû û hatin. Tirimbêla xwe çûn gihane wir şixulê lehzata di tirimbêlê wa hatin yê apûçiya hatine ji wara tirimbêl pê xistin û got diherin malê kanî Fuad got ne şixulê we ye. Dûrxistina bav ji nav malbatê bandora xwe ya xemgîn li ser zarokên Fuad İbrahim sepandiye ku bi dengekî melûl keçawî dibêje ku bi girtina bavê wê ew naz û delaliya ku bavê wê pêşkêşî wan dikir neha bûye valahiyek tu kes nikare dagire û bi gotinên xwe yê kêm û zarava xwe ya nazik dibêje ez dixwazim bavê min were. Bêriya bavê xwe giriya steriya heyva bavê min girtiye wexta bavê min çû Dêrikê gelek ji min xiratanî niha mal de ne kes bergerê me nîne ez dixwazim bavê min werî. Li gel pêjana nanê 8 zarokên Fuad İbrahim dayîka wî ya bi temen bang û hêviyan ji her Kurdekî birûmet dike ku destîwerdanekê bikin ta ku Fuad ji zindanên PYD azad bikin û vegerînin navmal û malbata wî ya ku pêwîstiyeka wanî bi lez bi hebûna wî di navmal de heye. Ez hêvî şewet dikim û çiqa camerê Kurdî mixlis dikim. Ev 11 heyvin Fuad wendaya kurê min e kezeb zehmet e hûn lê bipirsin yan xwedênekî yan kuştî bê yan sax bê yan mirî bê me divê em elmekî jê hilênin em gelek ser diqehin hevalî wî berdan em siwalê ji we dikin bijî me nediye em hêvî sed hêvî ji we dikin hûn çareserîkî ji me re bikin hûn dilê me rehet dikin em ricayê şewet dikin. Em gelekî diqehelin bavê 8 zaroka wenda bê ev serê 11 heyvaya wallah em ser diqehelin. Em bêjim ne qehelin wallah em ne diqehelin wallah ji qehelatî ser ebdilê me re çêbûye wallah em ne xweşin em ixtiyarên koma kifleta tikesxînî de nîne 8 zarokin yê hûr jî hene yê hemle ya mezin keçika safê 12 ye û kes bergerî wî nîne em ricayê dikin hûn çareserîkî ji me re bikin. Tevîbangên serbestberdanê û hewlên ku gelek aliyên Kurdî û rêxistinên mafê mirovan dan ji bo vegera Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ji kiryarên girtina çalakvan û siyasetmedarên ku dijayetiya siyaseta wanî tek alî li Rojavayê Kurdistanê birêve dibin, lê PYD berdewam e bin pêkirina yasayên navdewletî û hîn bi dehan girtiyên Encûmena Neştîmaniya Kurdiyê li Sûriyê di girtîgehê PYD de dimînin bê çarenivîseke diyar. Şêrîn Kîlo Ark